Gelê me yê bi rûmet, gelê Kobanê, ez bi hemiyan silav dikim. Îro em 10 cengawerê xwe, şehîdê xwe qehreman em oxir dikin. Ev hevalên me şehîd berî vê demekê di van şerê dawê de şehîd ketin. Îro me cenazeyê wan heyîne ji bo ku em wacibê xwe li hember wan pêk bînin. Ez sersaxê ji malbatê her 10 şehîdan re dixwazim. Ji gelê Kurd re dixwazim. Ji tevgera me re dixwazim. Di vê mijarê de ez dixwazim ser çend tiştan bêjim. Li hember şehîdê me û taybet ew hevalê me ku dawiyê şehîd ketî, qusûra me çêbû, me nikarî dermê wan zû banêna. Ji ber wê em uzrê xwe ji şehîda dixwazin, ji malbatê şehîda dixwazin. Dîsa hevalên me esîr hene. Ew jî demekê mane. Hinek me ji wan vegerandin lê hinekê dîn mane. Em rexnedayînên xwe ji bona aîleyê hevalên me esîr jî didin. Lê belê em ser vê disekinin. Çi quweta me heye ji bo ku em wacibê xwe li hember şehîdan, li hember hevalên xwe esîr pêk bînin, em pê radibin. Va demê de, va rojên pêşê me de em hewl didin ku tevahî hevalên şehîd, hevalên şehîdên ku mane û cenazeyên wan nehatine em bînin. Em vê sozê didin gelê xwe û ji bona vê em tekoşîn dikin. Dîsa ji bo hevalên me esîr ana Me grûpekî 300 kes hate hazirkirine, hatine tespîtkirine wê rojê Kurd pêşê me de vegerin. Lê em ne tevayî esîrê xwe bînin. Em hewl didin esîrê me jî malbatê şehîdan jî bi Newrozê de bê ku em kanibin esîrê me me re pîroz bikin, malbatê şehîdan jî bi zarokê xwe kanibin bînin. Û te û dibe munasebetê careke din îro em ketine merhela Newrozê, tevayî şehîdên me em Newrozê pîroz dikin. Rastî hevalên me ku bi dewê şehîd ketin. Evane ji bona Parastina vê axê şehîd ketin. Rast e. Li vir şehîd neketin. Li Kobanê şehîd neketin. Li va cephê nêzîkî me şehîd neketin. Li dûr şehîd ketin. Lê belê gerek em vê bawerê de bin ku ew dîsa ji bona parastina vê axê, ji bo hîro ku em bi keramet jiyan bikin, ji bo ku xusûsiyetê vê metîne were parastin. Ev îro ku eger îro eger ku îro em vî rengî jiyan dikin di saya wan şehîdan de ye. Eger îro ku em pêvajoyeke bi rêva dibin, eger ku îro hêviyê me hîn neqedene ku em dixwazin tevkişinekî daha meztir pêş de bidin, di saya berxwedana fedakarî û qehrematiya ev şehîdê me ne. Ji bona vê malbatên şehîdan gerek bi şehîdê xwe serbilind bin. Em jî pê serbilind bin. Bi giştî gelê me, gelê me li Rojava, Kobanê gelek şehîd dan. Ev şehîd ji bo ji bo tevayî derê dan. Em dibêjin kî ji her demekê daha bêtir em gerek şehîdê xwe xwedî derkevin. Ji her demekê daha bêtir şehîd wekî nirxekî em ê bilind bikin. Bi îşxal fedakariya şehîdan em vê pêvajoyê bi rêva dibin. Em ji demeke her bêtir gerek em şehîdê xwe ser ser bilind bin. Rast e. Destpêka ve şoreşê de û berî wê jî gelê me xortên me di gelek deran şehîd ketin. Eva ji bona erkê xwe welatparêzî bû, ji bo netewî bû. Û îro li vir jî di vê goristana şehîdan de jî şehîdê hemî parçeyên Kurdistanê hene. Me jî li her çar parçeyên Kurdistanê şehîd dan. Lê belê li vir jî her çar parçeyên Kurdistanê şehîdên xortên ku hatin şer kirin, ev herêma parastin hene. Ji ber wê şehîdên me şehîdên me netewî ne. Em li şehîdê xwe bi xwedî derkevin. Û îro, îro ji bona, ji bona bîranînê şehîdan, ji bo ku em bi şehîdê xwe de girêdayî bin, erkê me hîn neqediyane. Erka me ya herî esasî em ê doza şehîdan dewam bikin. Ev destkeftiyên ku şehîdan hetana xwînê xwe parastin em ê wê dewam bikin. Ji bona ku ev destkeft destê serketî werin parastin, Em ê vê têkoşînê dewam bikin. Soza me ji bona şehîdan ev e. Ji bona ku vê derkê mafê me, herêmê me, herêmê kurdî xwesiyeta xwe biparêzînin. Mafê xwe di destûrê de werin cih kirin. Ji bona ku zarok karibin bi zimanê xwe bixwînin. Ji bona ku xelkê me, gelê me bi xwe xwe biparêzînin. Herêmê xwe bi xwe rêve bibin. Bi xwe xwe bi rêve bibin, eva soza me ji bona şehîdan e. Îro ji ber li ser li ser bingehê li ser bingehê ku xebata şehîdan kirî em hatine vê rojê û ala ku wan teslîma me kirî em ê wê dewam bikin. Ji bo re vê çi ku ez da wê bêjim çi ku ez da wê bêjim. Em bi şehîdê xwe ve girêdayî ne. Heta em wekî xwe nekî şehîdê me dike ti caran vala nere. Wekî ku dijminê me dibêjin bilheksî ve. Her şehîdê kî me bingehê vê têkoşînê ye. Têkoşîna me hîn neqediya ye. Em nû dest pê dikin. Îro li ser bingehê xwînê şehîdan hinek destkeftî hatine parastine. Rast e, kêmasiyê me gelek çêbûn. Mijarê ku em tê de rexnê de bidin gelek in. Taybet li hember rastiya şehîdan em her deyndar in, em her em ê rexnedayîna xwe bidin. Lê belê weceba me jî ew e ku em li şehîdên xwe xwedî derkevin, doza ku wan ji bona vê şehîdî ketî em dewam bikin. Ji bona vê em ji her kesî dixwazin, ji bo hemiya dixwazin ku vê demê, taybet vê demê de em yekîtiya xwe xurt bikin. Çi yekîtiya me civakî be, yekîtiya gel be, a xelkê be, çi yekîtiya kurdî be em ê ji berê xurtir bikin. Hêviyê xwe bilindtir bikin. Bira ti caran bêhêvîtî nekeve dilê me. Bi eksî be. Sirf ji bona girêdanê xwînê şehîdan de be, çawa berê ku me bi xurt kar kiriye, em ê xurtir kar bikin. Çawa berê ku hevalên me bi cesaret kar kirine, me cesarettir kar bimeşînin. Û li ser bingehê ku heta nehatî çêkirin, ji bona ku va herêma azad bibe, xwe bi rê ve bibe, statûya xwe bistîne, em ê pêk va hemîşkî vê xebatê bidin meşandin. Wez di dawî de dibêjim, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.